Ev dem û her çaxê we xweş bin dayikên hêja û delal diz dubare em bore ne bi xelekekî nû ji bernama jiyana dayikê. Bêguman silavnê xwe yê taybet ji hemû dayikê xwe re dişînin li kêlek wê kesên ku niha li me temaşe dikin her wiha kesên ku guhdar dikin jî. Niha jî em li gel dayika xwe ne ji nêz ve em nas bikin keça kê ji kwî derê yî her wiha çi di jiyana xwe de jî derbas kiriye. Dema te xweş bû yadê. Wela ewilî ez mala me li Telkermî. Belê. Û rabû em çûn Telkermê û me pez xwedî kir û bi Xwedê bîra me behrî hebû û kar û emel. Bi Xwedê rûniştin tune yî. Ya dê ka niha em te nas bikin navê te, tu qîza kê yî, tu ji kî derê yî? Ez Emşe me, qîza Bedranî Geşe ji Emer Zobaş bû. Mala bavê me an her Dirbêsiyê ne. Ser çava. Û îca zilamê min Sad Kurmancî Badînî Yûnsê Hecî Silêman. Erê wella. Û îcar bi Xwedê evay emrê me belkî bûyî 70 sal. Giş çûyî bi teq û req. Bi Xwedê kar û emel û şî û îsa sê sal ez hatim vê debelet. Dev ji wê deber re de. Û bi Xwedê me pez xwedî kir û me her tişt. Tu ji bo tu bêji. Û hevay an hezarokê me sad bi Xwedê Xwedê wan wefiqan bi çolê ketin. Û hevay ana ez û îxtiyar li malê ne. Em bûn em û binê vî xanî. Û ew. Ka niha ji min behsa jiyana xwe bike. Ez bêjim berî tu bizewice. Beriya ku tu bizewice jiyana te çawa bû dema tu keç bû li mala bavê xwe? Bi Xwedê ji berê heta anha me ewilî ez qîz bûm û bi Xwedê ji ewilî zad. Bi Xwedê heme ji ewla emrê me Em kar dikin û em emel dikin. Bi Xwedê me tiştek nehişt. Bi Xwedê me nanê sêvê lê xist û me pez xwedî kir û me hema çi karî heyî me kir bi Xwedê. Niha ji min bêj hezkirina te çiqasî ji xwedîkirina heywana heyî? Wî gelek bû. Ez çûm ser textor bi Xwedê textor goya dê çir te pez xwedî dikir min got bi Xwedê. Bi Xwedê 60 pez bû. Bi Xwedê ez şivan bûm. Bi Xwedê zarokê min ji berê sebra wan li pez nedihatin û ne aliyê min dikin sed. Bi Xwedê ez mam neh deh sal e ew pez cem min bû. Îcar rabû ew pez me firot û îcar baxça me hebû, bîra me heyî û û ev îcar ev sê salê min ez hatim Dirbêsiyê ez bûm bajarî ha. Sebra min li vê de nayê. Sebra min li gund. Hez dike li gund bimîne, hez dike cihê te wilo vala bi. Dar bûn û hinde çîk bû, bi Xwedê min dar çêkir, ana hewşa min ji xêra Xwedê biçûa telkermê tu bidîte. Cinnet bû. Û ez hatim îsa sê sal e ez diqeherim, sebra min li gund nayê. Sebra te li vir nayê. Sebra min li vir nayê. Û îcar yanî ev Xwedê ev dinya ka dinya çî ev. Xwedê me tamek ji dinya xwe fehm nekir ha. Ha. Ê bes xweş bû ne xweş bû yadê dema me re jî kar bike rûnenê. Erê bi Xwedê ez û zel ma. Li ser axa xwe be li ser li gundê xwe be Erê wella erê wella bi Xwedê me me xanî ava dikir û ma Dar anha darê min pê teab dît û min xwedî kir. Niha te çi dar diçinî li wê dera? Bi Xwedê ana her dar li gund. Mişmiş û hejîr û darê tiya û hema tu çi dixwazî anha wek ev hewşa me giş dar in. Niha te mireba jî çê nedikir? Bi Xwedê min çê dikir. Te a çû çi çê dikir û te çawa çê dikir? Di darê mişmişa cem me çêbûyê anha. Wek wan tu neyl telkermê wilo rebihî. Erê me çê dikir bi Xwedê. Me ehwa bi sîtila kundira me dixist ser tifikê min çê dikir. Sebra min li vê tişta dihat. Ya dê ka niha ji me re bêj ana dema hezir dibûyî dema mireba jî çê dikin. Tişkî neh te hezirê xwe dikî yan na? Ê bi Xwedê. Hîn darê te li ciyê xwe ne, hîn tu dirî li ser wan şopandina wan dike. A bû kamil wa ser wan û ji me carna dijtîne ji bûka min tîne. Darê me ana bûka min û lawê min ser bîrê ne û ser darê me. A û ev bû wella tiştê me ji dinya xwe fehm kir ev. Wella te komek tişt fêm kiriye maşallah te komek tişt jî kiriye. Gorî gi çend sanî te ji me re anî ziman. Bi Xwedê ez ji te re bêjim me gelek kar kir ha. Wextê em qîz bû zadêniye bavê me ew çîka min zar'ê dewla girtibû. Sala du sala kir nîsk wî çaxî. Wî car em mexmûrî hatin bavê min derket jê û îcar min ji Emer Zobaş hatin Dirbêsiyê. Û me gel emrê me giş çû bi teq û req ha. Giş bi kar ha. Rokê tu dibê em kar min kir û kir û kir heta tu dibê bes. Û ev e wele qiseta me ev e. Niha ez bêjim te behsa baxçe jî kir, te bi xwe te baxçe jî li cem xwe çêdikir. Te çi diçinî herî bêtir? Xiyara, becana, îsota, bi Xwedê carna çel kîlo, çel kîs xiyar me tanîbû dirbêsiyê me difirot. Me te'b gelek dît ha, min gelek te'b dît ha. Niha te çawa paqij dikir, te her çend roja te av dida? Bi Xwedê, bi Xwedê min carna cîranê me dihatin alê me fezih dikir û ez û zarokê min ser wî çaxê kar nekirin. Zarokê min ji berê kar nekir, sebra wan li kar nekir. Neçûn ber fezek, neçûn bexçakê. Nana avdana genim carna bîra behrî çêdikirin û hew. Bi Xwedê zarokê min kar nedikirin. Çima Te nedihişt kar bikin, te qêmîşî wan nedikir ya ew jî nedixwestin. Sebra wan lê nedihat û min qêmîşî wan nedikir. Belê. Ha, delalî bûn. Bi Xwedê min bi delalî wan rakir gelek ha ne hindikek. Û anha ana bi çola ketine. Bi Xwedê texsîr nake sa dijmer ha. Belê. Zarokê min baş in elhemdillah û elhemdillah ha. Yadê jî carê dibêje zed. Zimanê wê jî li ser di nav her du pêkhateyan jî jiyan kiriye. Erê bi Xwedê erebî anha erebî û kurmancî nema ez zanim biştexilim. Te bi hevdû dibi wey. Erê wela. Bes xweş e gimere zan bi du zimana biştexile di nav du pêkhateyan jî jiyan dike. Erê wela. Wela elhemdulillah baş e muellimîn û baş e û zarokê min bi erebî mir neştexilîn. Ruhê wan wextê bi erebî diştexilî digot ne bi erebî neştexil bi serê te. Belê. Û elhemdulillah. Bes dîsa jî xweş e. Saeta te jî xweş be gi te her du zimana bi hev re pêk tînî. Baş e ziman yadê baş û elhemdulillah yadê ez qurbana. Niha ez bêjim jiyana te li vê dera çawa ye di vî xanî hanê de? Ê bi Xwedê ev îsa sê salê me bes sebra min lê ez aciz dibim. Bêriya gund dikim. Tiştê baş gi hewşa wî jî heye. Hewşa wî piçkî fireh e. Bîna te lê fireh dibe. Erê erê wela vayê em baxçe çê dikin ev darê hinar e. Baş e baş. Niha te cem xwe çi çandiye? Xwedê her tişt çandî bes îsal germ çênebûn. Belê. Tiştek jê fehm nekir. Niha tu dîsa heziriyê xwe nakiş bo sala bê jî tu dîsa biçîne. Bi Ya na carek tenê hew. Salek din sa de ew dişine kalo dibê sebra xwe pê tîne aciz dibe û ew ji xwe re av dide. Belê niha jiyana te bi ya bor çawa ye xweş e? Erê wela xweş. Te ser hezkirinê hevdu kir ya malbatî bû eşair bû çawa bû? Baş bû hema me hevdu dît û me hevdu kir nane wela Hema 15 ro hevdû dîtin û me kirine ne hisk bûn tin nebû. Baş wela. Yani em bêjin ne meriv e, ne berdêlî jî û ne hezkirin e. Na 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 xerîb in. Belê. Em xatûnîn û ew badîn in. Belê. Xerîb bû û nisîb bû. Belê wela. Erê wela nisîb. Tiştê baş ev e. Gi du gund dûrî hev in jî lê digihêjin hev. Belê. Meselen ez bêjim du pêkhatê jî dema gi dibin malbatekî xweş e. Baş elhemdulillah baş. Xwedê qedand û Xwedê zarokê me çêbûn ji wan. Û keçik elhemdulillah di qîzê min û çar lawikin û elhemdulillah xêra erê û zarokê min baş elhemdulillah û ez ji wan memnûn im belkî an hewê vê ciya ve derkeve bibîn ez qurban ez qurbana wan bim û Xwedê bi wan re bû yadê. Yadê niha ez pirsekê din jî bikim te karê tentene kulîna te livîna ev tişt jî cem te tune? Bi Xwedê me tentene çêkir û me neqşa çêkir bi Xwedê hema tu çi dixwazî li dinyayê min çêkir. Bi Quran me her tişt ha. Bi Xwedê bi şev pê ve ser lempe û ser tişta û av bi elî pê ve. Bi Xwedê belkî kulîna min kes niza çiqas. Û ew bi elî giş min da alemê nema alemê kulîna çêdikin. Ana hinek li gund in û Nema kesek pê re dikevin yadê. Belê, ê çima dema berê li cem dayik herî bêtir tiştê herî pîroz, herî muqedes kulîn bû? A, kulîna me ser gund, ser ser dîwar, tu dibîni doşeg û lihêf û be'lîf ser hevdûn e. Û yadê bûk sebra wan li li vîna nayê. Na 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 ruhê wan ji li vîna der. A, erê wela. Ê rehetî Xwedê wan dayî wan. Û Xwedê wan biwefiqîne û Xwedê te biwefiqîne ser û ev. Yadê ka ez pirsek din jî bikim. Niha te behsa nanê tenûrê û nanê sêlê jî kir. Ka ez dixwazim ji te fêr bibim. Te çawa nanê tenûrê lê dixist û te kengî radibû lê dixist? Bi Xwedê min êvarî hevîr dikir û min sibê zûka radibûn tenûr dadida. Min nan lê dixist edî gund e. Û nanê sêlê zadênê me sêlê xwe datanîbû, her mêvanek dihat, her dilê me dibijiyayî. Gund bû, dîk bûn, mirîşkê kurmancî bûn, elok bûn, bi xwedê min lê dixist. Min datanî û min deqakê min nanê sêlê xwe ahwa danî. Bi xwedê min karek nehişt û min nekir ha. Karek nehişt min nekir ha. Û niha ez bêjim di derbarê neqş û ev te dirûtin û veya hanê te bi xwe li ser be'lîfa çêdikir ne? Te herî bêtir resmê çi çêdikir? Na na wela ser be'lîfa û min çêdikir. Ne rexn ne resm û ne te na a erê bi xwedê. Û te ji zarokê xwe re nehişt, te neda keçê xwe, te neda bûkê xwe. Na be'lîf ana li gund henin be'lîfê neqişkirî û cem min li vir heyî. Belê. Ana be'lîfê neqişkirî cem me heyî bes nema îstîmal dikin yanê nema dixwazin zaroka dibê ev çi livîn e, betanî ye, nisfinc e. Ana dibin tiştê kevin. A ruhê wan ji tiştê berê. Ê ka ê ka ê berê û ka anha. Wela Te cinnet bû berê. Wek anhayî wela cinneta vê dinyayê. Dîsa jî jiyan xweş e, dema gimere jî bi taba xwe tiştekî derxe xweştir dibe. Elhemdulillah zarokê me û bûka me û mala me em ne ne poşman e ha. Belê. Belê niha jî ez bêjim te hezirê xwe û zivistanê ji bona ava becana, mihemera ev tiştana jî kirî ya hîna? Bi Xwedê ez wî bi tenê li vê de nakim bes bûka me ana ji bî çê dike. Belê. Bes ez û wî em tiştê wilo naxwin naxwin. Em her du ne. Niha we dema berê jî çê nedikir ma wextê eyal bû mal mezin bû. Çawa me çê nedikir lew ehwasî til bi Quran sertifikê mikundir ê mira ê tirî her tişt min çê dikir. Berê kuflet bû mal bû ê anha em manin ez û wî hisa bira me li xwarinê nayê. Belê. Yala inşallah ew civatbûyîna berê dîsa vegere û giş li hev li bicivin. Wela heyhat em ê berê mirinê me hevdu bibînin na wela. Xwedê neke ya dê wilo nebêjin inşallah wê rojekê were Berê mirinê me hevdu bidîta baş bû bes na wela. Hevayê alemê giş dimrîn û zarokê xwe nabînin. Inşallah inşallah tê bivîne û vegerin vê dera li derdora te rûnên hûn bi hev re jî xwarina xwe bixwin tiştê berê jî hûn bînin bîra. De elhemdulillah. Em gelekî spasiya te dikin. Ehlen Seheta te xweş be. Rûyê te wilo xweşik bi kenê te em gelekî kêfxweş bûn. Wela te hat te got ka ez ê bi te re şidare. Te xweş bi ya dê. Sehla ser çavê. Eger daxwazek te jî hebe tu tişkî bixwaz jî bêj. Na na wela ez te. Navê te ji zarokê te re hebe tu kar bêje. Ez te qebûl bikim heva Xwedê bar re bi. Xwedê û Şêx Ebdilqadir bar re bi û hew. Temenekî dirêj jî ji bona te hevîdar dikim. Ehla û sehla. Dayikên hêja û delal li gel dayika me Emşa jî vê hefteya hanê xeleka me bi dawî dibe, hêvîdar dikin jî kêliyên xweş û geş we bi mer qedan dibe, niha jî bi dawî dibe, ji bona we jî dibêjin bi xatirê we.